Buhareke dewlemend bi barana xwe bi ser Kobanê de hat. Wê yekê hîşt ku mitûmol li gel giha li nava zeviyan pir bibe û ji ber ku tevahî xaknîgariya Kobanê nehatiye çandin, ew mitûmol dibe xesar û ji ber pirbûna wê xesarê welatî nikarin cot bikin ta ku zeviyên xwe paqij bikin. Xesar ji ber çi anîbû? Xesar DAIŞ hate me û milet gîr riviya, em heft heşt mehan gî hêsîr bûn li Tirkiyê. Em hatin jî me va xesara caran va erdana nedêye. Cem me îxtiyar hene emrê xwe 80 90 sal hene dibê me di heyatê xwe de wanî va xesara erdan de nedê. Şîneyên Kobanê li ber vê yekê man heyirî, ji ber tinebûna alavên ku pê cot bikin, her wiha jî tinebûna bojîna mazotê li Kobanê, yeke ji sedemên ku zevîkar pakkirina erdan rawestandiye, lê ev yek ne çare ye. Hîsol zekat hene, milet zekat kir, her sol çûnî kir zekat kir. Mozot hebû, zeyt hebû, mehrûqat hebû, yanî co dibû ew dibû her tişt hebû. Hîsol tişt hene. Va xesara solê pê re merî nikane qedayê ser bike. Nikane sêtere ser vî giyoyî bike. Kê ziyaneke pire mezin mewsimekê, mewsim nabe, tiştek nabe. Teva ve rezalet e. Niha jî derman tune ne ku em erdan derman kir va xesarê bikujin, va xesara jî yanî îhtîmale salek di dîsa ew çandinî nebe. Ne ber cot dibe, mazot ku hebe me na cot bikirana. Mazot jî tune ku em cot bikin, ne dermanê em va erdana derman bikin. Piraniya vê xesarê mitê xerdel e ku dirêjiya xwe bêhtirî mitrekê bûye û ew nahêlê tiştê werê çandin bi xweşî mezin bibe, her wiha jî bandora xwe li ser berhemên salane hene û heger ev yek bimîne bi vî rengî wê bandora xwe li ser çandiniya sala bê hebê. Îsal barana zêde bûn, gîha bi şeklekî quwet rabû. Quwetê erdê gî kişand, zor li erdê kir. Va gîhaya wê bizrekî bixelifîne, ew bizra car dîn wê li erdê keve. Wê hin tekalîfa ser muzar û felah erdê zêde bike. Wê xelk pê re tehdê xwe bibîne. Mazot ne mutewafir e, tenê di nêv destî xelkê ye de ku hebe jî bihaya litrê mazotê heta 350 hatiye. Dermanê ku ev xesara pê were pakirin li bazara Kobanê nayê dîtin. Hêjayê gotinê ye ku rûbira Kobanê zêdetirî 2700 kîlometr murebbe e, 80% jê zeviyên çandiniyê ne û sûda xwe li aboriya Kobanê salane bêhtirî 220 milyon dolar e. Gul û çîçekên ku erdê Kobanê tevahî xemilan di vê buhara rengîn de, lê welatiyan nizanbû ku wê bibe astengî ji bo çandiniya sala bê. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Kobanê.